Kurban tıkanca tıkanvaki Lolabına tıkone darmanık çeki Li Herem Anatoliya navîn ji milyonekî zêdetir Kurd dijin. Dewleta Osmaniyan ew bi zorê li Herem Anatoliya navîn bicikirîne. Lolata goşten bixar tastem mısı dixwazi Hinek ji wan ji Başûrê Kurdistanê, beşek jî ji bajarên Bakurê Kurdistanê hatine. Asima Malatya. Malatya'da otunu. Sivas, Kızılırmak, Bas ve Bez otuna da var diyelim. O otuna buraya yerleşmiş yine. Yaklaşık ses soli var ve ses soli. Nişteciyên gund di nava xwe da Kurdî diaxivin. Lê nifşên nû Kurdî fêm dikin lê nikarin biaxivin. Zamanı ma buna kurmancı. Oğul çabun. Gundo. Oğul maktab çabun. Ondan sonra öğretmenden oğula makurça haşvandın maktaba ana Türkçe konuşmuştu buna da koyle. Kurmancı hoştan. Ne kurça mahana, torne mahana. Kurmancı ne zanına. Girara nivîşk a ku Xumalê Kurdên Çankiriyê gelekî navdar e û di nava Tirkên ve Herêmê da jî bi navê Girara Kurdan tê çêkirin. Vişivon bulguru me meşhura. Rünisur mu kavron dada kudu. Bulguru khazım kire o vi kali dada kudu kali meşhur bulguru me dima yüremeye. Li gorî serjimara Kurdên bajarên din ên Anatoliya navîn, serjimara Kurdên Çankiriyê gelekî kêm e. Nüfusa Kurdên Çankiriyê ji 10,000 zêdetir e. Lê piraniya wan ji ber bekariyê ji ber sedemên aboriyê ji vir koç kirine û çine bajarên weke Enqere û Stenbolê. Kemal Avcı, Rudav,